Beşa çaremîn. Ber êvarekê wekî pelên spî yê beybûnkan ên hêdî hêdî diweşin kuliyên berfê bariyan û tavilê erd girt. Her ku çû leza wê zêde bû. Çiya, teht, deşt, gelî, zozan, erd û asîmanan mehfûreke spî li xwe pêçan. Neviyê Sarê Evdî kurê herî biçûk ê Abdullah bû. Dilê wî yê zarokane wekî dilê beytikan di nava berfê de diricifî. Ne berf. Te digot qey xemeke zerhimî bi ser dilê wî de dibariya. Di şeva kerr, kor û lal de li berfê dinêrî. Dem salên koçberbûna wan dibû kabûs û tevlî xeyalên wî dibû. Sarê jê re got. De kurê min rabe. Sar e. Her li cihê xwe razê. Evdî û ê şevê bêyî ku dengê xwe bike rabû çû ser cihê xwe. Paşê Sarê jî cira zelûl tefand û xwe li kêleka Evdî dirêj kir. Evdî dema ku di vê şeva bi berf û tarî de kete nava nivînên xwe yên jihîrî de wekî ku ew ê berf qet veneke û ew ê jî negihêje zaroktiya xwe. Xemgîn dibû. Ji derve dengê berf û moranê dihat. Li ser nivînên xwe dema xwe bi kîjan alî ve diqulipand, serboriya wan a koçê a dijwar û gundê wan ê ku terikandine wekî parçeyekî hesinê sor û bizot li xeyalên wî asê dibû. Diqeherî. Kelogirî dibû. Di tariyê de çavê xwe rast bara seqfê xanî da û bêdeng bû. Dema ew bêdeng bû her tişt bêdeng bû. Dapîra wî Sarê jî ya ku li kêleka wî dirêjkirî bêdeng bû. Gundê Areşê hemû bêdeng bû. Çûk bêdeng bûn. Tevî çûkan Evdî careke din bêdeng bû. Wekî goriyên vegera koçberiyê hemû di bin berfê de mabin. Berfê ser her tiştî dinixumand û nedihişt tiştik bê dîtin. Serboriya wî hemû tevlî nava berfê dibû û diçû. Asîman wergeriya bo erdê. Her der tije berf bûbû. Her go berf dibariya, riyên koçberiyê jî dihatin girtin û Evdî diqeherî. Kuliyên berfê yên ku di tariya şevê de dadiketin, te digo qey ne li axê, li xeyalên wî yê saf dibarin. Xeyal û zaroktiya wî hemû werdigeriya kuliyekî mezin ê berfê. Her ku di nava berf û tariyê de xeyalên wî ji taqet diketin, serê wî yê giranbûyî li beytikên di vê sermayê de li bin sifranekan birçî difikirî û bi vî awayî dixewre çû. Evdî wê şevê bi xeyaldanînê dixewre çû. Û bi wî re gundê Areşê hemû di bin merşika tariya şevê û berfê de ketin xewê. Gava Evdî di sibeha gundê Areşê de ji xew şiyar bû dît ku her dever di bin berfê de maye. Berfê bi şev venekiribû, hê jî dibariya, kuliyên berfê hingî girs bûn, Çavan çav nedidîtin. Wekî ku her tişt di bin cawekî hevirmêş ê spî ê paqij de wenda bûbe. Çar aliyên Qereçdaxê di nava berfa spî de mabû. Evdî li wê spihiya xwerû ya berfa stûr nêrî, bi coş û peroş qîriya û got, Bavo, ew kevirên girs bi ku ve çûn? Hemûyan berê xwe dan Evdî û keniyan. Abdullah got, Kurê min, Berf bariya, êdî sar û serma ye. Ev kevirên reş jî ji bo ku neqerisin çûn malên xwe û bi vî awayî bi kurê xwe ve mijûl bû. Bi rojan bê navber berf bariya. Her der di bin berfê de ma. Paşê rojekê ji nişka ve sekinî û sibehekê roka zivistanê xwe li gundê Areşê da der. Berf çûk û zarok germ kirin. Di bin sifranikên xaniyan de û li ser çiqilên daran bû vîçevîça çûkan. Liv û tevger ket nav gundê Areşê. Jin bi lez û bez daketin axurên xerabe yên ku sewaxa wan jê weşiyayî û giyayê ku wan bi hev re çinîbûn bi baldarî û bi tedbîr didan sewalan. Bizinên cirnexweş hewl didan ku kelemên darên qut ên di bin berfê de bibînin û bixwin. Rojekê Abdullah, Husên û Mihemed pez û dewarên xwe yên ku bi rojan di hundir de mabûn ji axur derxistin. Eynê bûka nû ya malê, rêx û bişkulên heywanan ên di axur de xistin selik û zembîlan ên ji şivikên darên biyê hatibûn çêkirin û paşê selik hilda ser milê xwe û bir rijand korta li paş malê. Reşêle û beytikên bi rojan birçî bûn li ser rêx û bişkulên heywanan şer dikirin. Hinek zarok bi dafikên ku ji parsûyê heywanan çêkiribûn li ser rêx û bişkulên ku eynê rijandibûn çûk digirtin. Hinek zarokên din jî li ser berfê ji xwe re dileyîstin. Dema ew dixebitîn Sarê jî ketibû şîv amade dikir. Ber bi êvarê ve ewr dîsa li hev diciviyan û asîman tarî dibû. Bayekî sar ê ku guran nikarîbû xwe li ber bigire li serê kevirên reş ên di bin berfê de xist. Piştî demeke kurt berf dîsa bariya. Gundî hemû seferber bûn. Bi lez û bez heywanên xwe ajotin axuran û alavên xwe xistin bin konan. Abdullah û kurê xwe Husên jî dîsan bi lez û bez colê pezê xwe ajotin nava axur. Berfa ku hûr hûr dest pê kiribû her ku diçû dijwar dibû. Bi şevê re mehfûreya spî ya berfê stûr bûbû. Darên ku serikên çiqilên wan ji derve mabûn, kevirên mezin ên reş û girs û girên bilind tev vê carê di bin berfê de man. Ji ber berfê çava çav nedidît. Ruhber û cenawerek tenê jî li derve tune bû. Wê êvarê dema Abdullah çû axur û xwest êm bide heywanan dît ku mehekî wî nexuyaye. Bêyî ku haya kesî pê bixe rahişt mewzera xwe û bi tena serê xwe çû li mîha wenda bigere. Bibû derengî şevê. Berf hê bê rawestan dibariya. Tepîna dilê Hisên, Mihemed, Evdî û Eynê bû. Ji her kesî zêdetir dilê Sarê ya pîr nerehet bû, lê kes bi xwe nedihisand. Ew ji mîha wenda wêdetir ketibû xema derengmana Abdullah. Serê her kêliyekê Hisên digot, Bavo ma ji bo mîhekê? Ma ji bo mîhekê mirov wisa dike? Sarê bi êş û jan digot, Kurê min, ma ji bo mîhekê mirov di vê zivistana xerab de derdikeve derve? Niha ji zû ve guran ew qet qetî kirine û xwarine jî. Husên digot, Ez ê biçim li bavê xwe bigerim. Sarê lê vegeran digot, Kurê min, ma vê şevê di vê berfê de tu yê bi ku ve biçî? Ka em piçekî li bendê bimînin, heke nebû em ê hayê cîranan pê bixînin û hûn bi hev re lê bigerin. Li ser vê gotinê Husên sekinî. Bi bista di destê xwe de, bi zotên di tifkê de li hev xistin û gurr kirin. Li derve berf dibariya, mirovan nikarîbû du metroyan pêşiya xwe bibînin. Lepên girs ê berfê li ser hev, li kêleka hev dibariyan û li heman cihî diketin. Hisên di nava xaniyê ji kevirên reş de rûniştibû. Carê awirek dida berfa ku dibare û di dil dima. Xwe bi xwe digot, Gelo biçim li bavê xwe bigerim yan na? Piştre dîsan bi xwe digot û bi dengekî ku were bihîstin, Ez ê derkevim. Ez nizanim ez ê bi ku ve jî herim. Evdî got, Keko, ez ê jî bi te re bêm. Husêm bi awayekî zivirîbûyî got, Hew, tu kêm bû. Cîranên ku haya wan ji vê meseleyê çêbû yek bi yek hatin cem wan malê û li dora agir rûniştin. Husên ji bo li bavê xwe bigere çû ber derî. Hinek ji ciwanan jî dan dû wî. Lê biryar nedida. Ku bi kîjan alî ve biçe. Berf û tarî bûbûn yek û her dever zeft kiribûn. Di vê kêliyê de çend metroyan li pêş dît ku tiştek di nava berfê de dilive. Baş bala xwe dayê. Xwe bi xwe fikirî û di ber xwe de got, Ev naşibe mirovekî. Zindiyek gers ê spîboz e, vêca ev çi ye? Jêra wî piçekî stûr wekî gelareyeke ji berfê bû. Jora wî jî hîn stûrtir û firehtir spîboz bû. Hisên ziq lê nerî û got, Bavo! û ber bi wî ve meşiya. Abdullah ê ku mîha wenda danîbû ser milê xwe û berfê ew rapêçabû ji hal ketibû. Derbasî hundirê malê bû û mîh ji ser milê xwe danî. Piştî ku berfa li ser xwe dawşand, şalê wî yê ji hiriyê hatî çêkirin ê binevşî ji nû ve xuya bû. Şalê wî şil û pil bûbû. Ebayek li xwe pêçabû ku dikişt heta ser çogên wî. Por, rû û simbêlê wî wekî derve spî boz bûbû. Berfa ku xwe bi biriyên wî yên dirêj ve girtibû, ew hîn bi heybet nîşan dida, li ser xwe û xurt bûbû. Dema ew kete hundir her kes li hev civiya. Metirsî û fikara li rûyê wan cihê xwe ji kêfxweşiyê re hişt. Êzingên di tifika mala bi kevirên reş de bi gurgur dişewitîn. Yên ku xwe li ber tifikê germ dikirin kêfxweş bûbûn û bala didanê. Sarê li yên li pêşberî xwe nêrî ji dil û bi bişirîn got. Heke îro Abdullah nebûya wê gurên boz li ser berfa spî ev mîha spî bixwarin.